Ez ê çîroka Axa û Xulam îro jê re bêjim. Navê min Kenan Bozkurt, ez ji Amedê me û Amedê navçeya Erxenî me. Emrê min 44 e. Dibê hebû tune bû carek ji caran rehmet dê bavê Hezrê Guhdaran xeynê şeytanê qulê dubaran. Dibê axak hebû û ba axa li gundê xwe de çiqa xulam wî heba, bin dest wê çiqa însan heba nav û nûcek di wa dikir û tu kes ba tu kesî bi navê wan nedikir. Wê çayê ba yekî dikir jê re navkê kişe xerab ba, nav û nûçkê kişe xerab ba ba dikir. Ji ber bû navê gund nav gund da keskî navê hev û du nizanîbû. Her kesî bi nav û nûçkê hev gazî hev dikir, ba hev û dikirin. Îjo yekî navê yekî jî ker lê kiribû. Û jê re wê çayê gazî dikir ku kero vir da vir, kero wê de her, kero aha bike, kero aha neke. Û jina wî carekê dudiya siya zora jinayê pir der e. Wekî dîsa axa gazî dike dibe kero dê dê were vire kero aha wê de here. Jina wê wê çayê mêrik ve diyar ma jinayê dibê mêrik dibê. Eger tu nerî ji axa re newî jî vî navê te neguherîne û navkê xweş te neke dor di nêvê mala nebêjim mêrê min heyî, jina min heyî, nebêjim mala min heyî, nebê zarokê min heyî. Ez ê te berdim. Ê mêrkê feqîr per û baskî dişikê nizan çer jî bike û rî û narî heran da axa ji axa re jî bêje. Dere qonaxa axa nava sola da rû dine, ber devê dêrî nava sola da rû dine, civat dadikeve, hingî derbas dibe, axa me dike halê hewalê ne halê hewalê, kêfa wî kuştinê yê. Jê dipirs dibê xêr e dibê per û baskî dişikê tu nava sola da rûnişkî dibê rûniştî dibê. Çi bû kurê min? Ê wele dibê axayê min dibê derdê min giran dibê. Xêr e dibê derdê te çi ye? Ê wele dibê xanima min ji nav û nûşkê me dibê pir razî ne dibê navê te li min kirî pir qebûl nake dibê. Ji bo ji min re got ki eger tu vî navê xwe neguherînî û axa navkî xweş te neke nêvê malan nebê jina me nebê mala me nebê zarokê me. Ê dibê navê te çi bû dibê min çi nav te dibê te ji min re digot kero. Ê dibê kurê min dibê eger xanima te kero nehecibin dibê ez ji te re bibim Daşiko. Dibê îro ji ne bira navê te Daşik dibê. Ê tabi wê çaxê axa wisa dibêje kêfa ê pir tê. Kêfa xulam pir tê. Xulam destê axê maç dixwe ji mal derdikeve ji qonaxê derdikeve tê mal dibê xanim çavê me wanê dibê. Min ji axê re got axa li min hat rehmê û ez neşikandim. Navê min guhert. Hînda îro şûna kes ji min re nikan bikiro. Ê dibê pir baş dibê Xwedê razî bê. Dibê lê navkî nû li te kir ya nekir dibê. Ê weleh dibê navkî nû li min kir. Navê nû çi bû dibê? Dibê navê nû jî Dahşik bû. Jinek dibê ker kurê kerê dibê. Ma tu îro Dahşik bî sala wer tu dibê ker dîsa dibê. Tu tew berda neçûyê dibê. Mêrkê feqîr dibê ê weleh dibê xanim min heya sala were Xwedê mezin dibê. Heta îşo em Dahşik bin te sala were em bû ker nebûn ker Xwedê zan dibê. Û jinek dîsa wî kerî dide ji mal dike der feqîr û bêçare ber devî derî tê şûnda xanim dê rehmê tê rehmê dirê mal û ber wek navî dehşik jê re dibîne û wer derbas dibin. Çîroka min diyar e rehmet lê bal hezir û guhdar.